Haleluya. Em ayetê bixwînin Mezmûr me got 34 8 Qerîb huwa Rab min munkesirî qulûb ve yuxelis kulle munsehiqî er-ruh. Xwedî me pîroz e di vê ayetê de dibe eno Xwedê ji me ve nêzîk e di her tengîkê de di her zulmetîkê de Xwedê li ba me ye Xwedê wek sexsiyê me bi me re ye. Lakin em vê tiştî em pir ji me heye em nabînin. Ji me ye Xwedê dûr e. Yûhenna 10 û 6, Încîl Yûhenna 10 û 6 33, Dibê qed kellemtukum bihaza liyekûne lekum fî selam. Rebî Yesû teban ya Rebî Yesû dan dike. Dibê qed kellemtukum bihaza liyekûne lekum fî selam. Fî selam fil alem. Seyekûn lekum dîq. Welakin siqû ennî qed xelebtul alem. Bila siqetê we hebe ino min alem xelibandî. Yesû negot li alem selametî hebe. Got li alem ê dîq ji wan hebe. Welakin û baweriyê xwe û siqetê xwe û barî xwe çekin ser min, min alem xeliband ûn jî alemê bixelibînin. Bifikirin ayetê siyê Rûmiyê 8 û 8 Rûmiyê Risalê Rûmiyê 8 û 8 dibe feennî ehsibu in el-elam el-zemen el-hadir la tuqas bil-mecd el-etîd en yusta'len fîna. Vê Resul Bolos dibe, dibe vê elemê çê dibe, vê zurufî ser me derbas dibe, em nikarin miqyas kin li hember heyatî ebediyê. Fehevnagî tiştin wextî ne û ê derbas bin. Welakin bila em bi vê tiştî re neşetitin, bila em dûr nekevin, bila em sabit bin û çavê me ser heyatî ebediyê bê. Lewre em qiçikê Xuda nin. Xwedî me pîroz dibe bila çavê we ne ser tiştî dîndinê, tiştî menzûr bê. Bila çavê we ser tiştî xêr menzûr bê. Risalê Korintos ê duduyê û îsahê çarê ayetê 10 û 7 10 û 8 Resul Bolos di vir de jî dibe dibe لأن خفيت ضيقاتنا الوقتية تنشأ لنا أكثر فأكثر ثقلا مجدا أبديا. Dibe dîqat bi xwe xifê ne, mobînê te çavê xwe bigire û vekê derbas dibe muqabilê mecdil ebedî. Tamam dike û dibe نحن غير ناظرين إلى الأشياء التي ترى بل إلى التي لا ترى لأن التي ترى وقتية وأما التي لا ترى فأبدية. Bila çavê me ne ser tiştî wextî bê. Ser tiştî em dibînin pîşê xwe em vê re mijûl bin û em vê re herin. Bila çavê me îmonê me li ser tiştî ebedî hebe. Xwedê çi ji me re hazir kirî, siba çi ji me re heye. Heyatî ebediyê. Çavê me li ser heyatî ebediyê bê. Em dibînin golged me mirin, bavged me êye bavik çû, êye birak çû, êye xok çû. Wextek derbas zemenî derbas dibe weke derbas bê. Dimnî vê wextê dîqat jî hene derbas bin. Xweşî jî heye û dîqat jî hene û ihtiyac jî heye. Welakin derbas dibe muqabilê heyatî ebediyê. Îş ti heyatî ebedî bistîne. Îş ti kanibe heyatî te paşê çi heye. Ekîd Xwedî me pîroz e, Xwedî me dilovan e, Xwedî me xwedî hezkirinê ye. Ev ayetna hewr bixwînin, ekîd xayetin Xudan hûr ji me re heye ji vê ayetna, em çi kanin ji xwe re ji vê ayetna bistînin. Em zanin her mu'minek heqîqî, her mu'minek labud in heyatî gende de dîq hebe. Xêre labud, lano Xwedî me pîroz Îsa Mesîh got, seyekûn lekum fil alem dîq. Xwedî me pêş dewa got, ji berî ve 10,000 sal dewa got. Got dîq ke ba dîq ke hebe. Welakin bila hev dîqna wek tofanekê we bixwe re nebe. Ez we ez sexratul xelas im. Ez vê zinarî me. Xwe me bigirin. Li ba me bin. Fe ez ê heyatî ebediyê bidim we. Bila vê dîqatna çê dibin, vê zurufna çê dibin, bila me ji rê nêxînin, bila em vê re mijûl nebin. Xwedî me dixwaze çavê me li mecdî Xwedî me bê. Li mecdî Xwedî me bê Xwedî me çi kir û ji bo me çi kir. Îsa Mesîh hûn vî zanin hat vê dinyayê zulmetê dî, zor dî, ittîhad dî, hat lêxistin, pîser kirin, salîb pê rakirin, çûyî ser salîb. Lehzak tenê şûnda neçû, lano zanî heva wextekê derbas bê. Ji me çi, ji me heyatî ebediyê bi min û te dê. Hev tiştakî tehmil kir, lano zanî hev tiştakî wextî ye. Hev tiştakî wextî ye û ê derbas bê. Em em derkirinê me em dem dikin, lano pir kes hene malê xwe hiştin, ailê xwe hiştin, wed'ê xwe hatin xeyrandin, fehmkin gul xwe dinin, ino. Xwedê xêr bi me hana dike, Xwedê sual yanî însan heye sual li mobînê xwe û nefsê xwe de pirs dike. Dibe maqûl e Xwedê yanî Xwedê me nahesê? Maqûl e Xwedê vê êşakê me nabînê? Maqûl e Xwedê vê zulmetiyê ser me çêdibe nabînê? Bawer bike Xwedê bi cesed te dibînê û Xwedê bi rih te dibînê û Xwedê bi fikir te dibînê û Xwedê bi dil te dibînê û Xwedê bi êşekê te dihesê û Xwedê bi fikirê te dizane tu çi dixwazê, berê tu bixwazê. Welakin Xwedê çi dixwazê? Îsa Mesîh li vê me ye em deng kin, em fey nekin, yanî wî got ez bavik im û her lawik li hember bavkî xwe Her lawik li hember bavkî xwe lezê ji bavkî xwe pey neke, ji bavkî xwe bixwaze. Çi îhtiyacî wî lawî heye, çi tengîk heye, dilî xwe veke ji bavkî xwe re. Banekê ke eno Îsa Mesîh li hemberê rûniştî, Bavê min, ez muhtac te me bavê min. Bavê min, dilî min bi xemgîn e wan şabînê bid min. Bavê min, ez birîndar im birînê min derman ke. Bavê min îhtiyacê min heye îhtiyacê min tesdîd ke û loma jê bike. Ya Reb ez ban te dikim. Ê Xwedê me pîroz dixwaze, dixwaze tu banekê, dixwaze tu li ber rûnê, dixwaze tu bixwazê, dixwaze tu fey nekê. Ve em pir caran Ge em însan, tebîetî însên bi şekil am, ge em dikevin nexweşîkê, em rê ser carî bal Xwedê dikin. Welakin dor em dikevin şadbûnê û her tiştek me tewafê re, pe em mimkî qeletî bîrê me, em li vê kin jî. Hev tişta tebîetî însên de heye. Fe Xwedê me dixwaze di şabînê de, di fereh de, dîx de, el kêlek te me, ew wek sexsiyet te bi te re dimeşin. Guman meke, ez dengê te dibîsim, ev êşekê te dihesim. Tiştî tu kê bixwazî ez pê zanim welakin ez lêvê te me, tu bixwazî. Tu bixwazî û ez ê bi te bim. Em nebînin li kesê dûr xwe çi vê re çêdibin, bira çavê me ne ser alemê bê, bira çavê me tenê ser xwedî me bê. Yanî wî heyetê ebedî ji me re resimand. Heyetê ebedî em ê çû bistînin. Rixmî dîqat û tengiyê çû em kê derbas kir vî dîqna. Mimkîn em gî li vir hazir bîne û xort û birakê min em gî zanin em ji Efrîn derketin me nezanî çi li pîşê me heye. Wê me ev war dibên bila çavê me ne ser tiştî hazir bê tiştî em dibînin Efrîn xera bû. Bila çavê me ser çi bê Xwedê çi ji me re hazir kirî. Xwedê çi ji me re ro kirî. Ez yek ji wan me. Ji Efrîn ez ji Dirisê derketim, min zorê zemetiyê. Ez pir dil bi xemgîn bûm, ez tim bi êş bûm. Min hevalê xwe hiştin, min malê xwe hişt, min birakê xwe hiştin, min xakê xwe hişt, min bavkê xwe hişt. Ez derketim, milekê Xwedê ji min hazir kiribî ke hew li vir cihî biskinim û ez şorê Xwedê derkim. Yanî Xwedî me pîroz e, Xwedî me dilovan e. Min nizanî Xwedê hema ji min re rakirî. Welakin Xwedî min tiştî ji me re rakirî em nizanin. Welakin cem e îman hebe û cem e îman hebe bi eşya la menzûr tiştî netîxiyan welakin Xwedê dibîne çi rêk ji me re resim kirî. Mumkin Xwedê hûn ji cinûb derxistin û li vir hazir bin û şorê Xwedê bibîstin. Mumkin Xwedê hûn derxistin li derê şoxilik ji wê çêtir bi we dê. Mumkin malek ji wê çêtir bi we dê. Mumkin Xwedê rizqek ji wê çêtir bi we dê. Welakin bila dilî me ne xemgîn bê, bila dilî me ne li şûnê me hiştî. Xwe ku birakê min em kî zanin Îbrahîm daha Xwedêkê bereket kir li vê re bû çi? Ku malê xwe, erdî xwe, bezê xwe gî bêle. Mezel çavê te li ser vê tiştî ye, ez nikarim te bereket kim. Welakin ji vir derê cî xwe bikewre û ez ê te bereket kim. Ve em jî wek Îbrahîm me cî xwe hişt, malê xwe hişt, min kê destî me jê nedibû. Welakin zilmetîk çêbû, Xwedê wê zilmetiya kir xêr ji me re. Û zilmetî îro li cinûb çêdibe, Xwedê kê xêr ji me re ke em werin viderê, ge em werin şorê Xwedê xwe bibîsin, ge em werin sekin rêkê Xwedê çi we, ge em werin sekin Xwedê çi ji me dixwaze. Lano em kes em kî nebî Xwedê zanin, em kî nebî Xwedê zanin, welakin Xwedî me Îsa Mesîh. Bi navî min û nê bang kir. Teno Xwedê got, Ku la eheden yeqdir ye'tî ilel eb illa bî. Hew rêkê ciyanê, hew rêkê heyatê ye. Hew heyatê û ciyanê didê me. Wî ku bi rihê pîroz ez ê dihim kir dilî her yekî mu'min dibim. Me dixwe tu îman dike û heyatî xwe teslîm Mesîh dike, Mesîh di hindir dilî te de ye. Û lêvê te ye tu li qê bixînê û tu bê ya Reb Dilî min, dilî min ez dîtinim pîşê te. Fikirê xwe ez dîtinim pîşê te ya Rab. Ez zor im, şuxilî min tune, ihtiyacê min heye. Welakin. Te îman cem min heye û sîqet li cem min heye û tê her tiştî tesdîq bikim. Û nuqta din Xwedê dêlê rastî Xwedê ino dihok vê êşakê em te re derbas dibin û vê elemê em te re derbas dibin. Qestî Xwedê jê çi heye? Ekîd Xwedê êşakê û elem nodê. Welakin me got zirûfî dinyayê dêlê hev êşako û vê zilmetiya çêbê. Lano destî beşek çêdibê. Ve Xwedê wê zilmetiyê diqulbînê xêr jê însên re. Ve Xwedî me dibê di vê zilmetiyê de û di vê zorê de lezim tu bielmê sebir li cem te çêbê. Em gî zanin em gî metel bi Eyûb sebir lê dixin. Sebir Eyûb. Me nizanî Eyûb kî ye welakin em hatin me nas kir Eyûb kî ye. Me navê Eyûb bîstibû. Welakin sebrê cem Eyûb 28 sala di zor û zilmetiyê êşî û rekê Xwedê derneket û navê Xwedê ji dev da nediket. Fe Xwedê ewa jî dixwaze sebrê bi me dê di zilmetiyê û zorê de. Ê dudiyê Xwedê dixwaze em banê kinê. Em banê kinê. Em li kêlek me lêvê me sikinê em banê kinê. Ê siyê Xwedê dixwaze em bi êşekê hev dibihesin. Ev te bihesin, tu min bihesê. Lano dixwe ez di wê zorofî te tê re derbas bê, ez tê re derbas nebîbim, ez zor bi êşekê te nahesim. Ez nizanim tu çi difikirê, çi gerekê te ye, tu ihtiyacê te çi ye. Welakin dixwe ez zorofî te tê re derbas bibîya. Ez berî te tê re derbas bibim, ez zanim tu çi dikişînî. Mete ez tiştek waqî ez ji we re hewadim. Berê berê ez berê ez makîne bikim belkî makîne me hebe. Ez dixwim serek ve diskirîm Nehril Mot pir ji me heye zan Nehril Mot û ez diçim Rûmê jûr. Teqrîben 4 kîlometre bi meşe heye. Ha servîsê wir tune ne. Ha ez îjbar dibîm ke ez ji Mefreqê bimeşim heta jûr teqrîben 3 kîlometre 4 kîlometre. Fetrat derbas bû Xwedê rizq çan û Xwedê makîne da min ege spê herim warim. Şixul jî da min ji vê dice. Ji wê çaxê de û heta rê hirû ge ez însankî li serekê mextû dibînim ez bi wê êşekê dihesim. Le'enno dava ez dimeşîm min pişt xwe dine rî kîkê lêvê min biskinê. Kîkê min rakê le'enno heta ez digihîştim şixul ez helak dibîm. Ez rehet dibîm beriya bişixulim. Fe ez bi wê êşekê dihesîm kiş inê însan heye nefsê xwe pê biha ye nikare destî xwe xelkê rokê û xelk lê neskinê. Însan heye nefsê xwe pê biha destî xwe ronake dibê ez ê bimeşim welakin de destî xwe ronakim. Fe heta naka ez her yekî serekê dibînim ez bi wê êşekê dihesim. Ez gelekê diskinim xastin dava ge ez di ber dwarî seya de rim esker li serekê sikinîne fe ez diskinim edim war lê ne. Xêr ez berê di wê êşekê re derbas bûm. Ez berê mextûr bûm wek wî. Fe Xwedê me jî hir û vê zilmetiyê em tê re derbas dibin. Fe Xwedê dixwaze ge em bi hevdu bihesin. Em însan li ser erdê em êşekê hevdu bihesin. Em hevdu hîmaye kin. Em hevdu wînin qopî xwe ji xelkê re vekin. Leno em gî xwe ku birakê hev in. Em gî yek in. Welakin vê tişta me nizanin, em nizanin. Mumkin hir û Qiçkir cinûb rû li vir in. Bûyte neqil ji Efrîn hecirîn cinûb û cinûb hecirîn vi derê. Mumkin siba ez bihecirim cîkî din. Mumkin tu hûn bihecirin. Mumkin hinek bihecirin cem we. Êşekê hûn pê hesîne we diye kesê were cem we hûn ê zanibin. Hûn ê qopî xwe û dilî xwe jê re vekin. Xêr e li eno wedî qopî û dil ji we re hat vekirin hûn jî wê êşeka wedî te qopî we qopî dilî xwe hûn ê ji wan re vekin. Xwedê dixwe dîqat çêdibe û zilmeti çêdibe. Xwedê dimnê wê dîqatinê wê zilmetiyê Xwedê selametîkê dide te û rindîkê dide te û dêlê te birikî xwe tu pakê xwe bihesê. Ekîd Xwedê me me tenê nêlê û li kêlek me ye û Xwedê me dixwaze Nixtê çorê ino em bi erdî denê nev kirin û bê zilmetî divê em dev nev kirin. Bila çavê me li ser heyatî ebediyê bê. Bila çavê me li ser ciyanê rastî bê. Leno ev heyata fanî ye. Em cesed, em muwaqet in, em mîvan in. Welakin heyatî ebediyê îlel ebed el ebedîn Xwedê xweşiyê û sihetê û fikirê dide me em karibin ke em însan li ser vê erdê em li kelek hev biskinin û em karibin. Vê dîqatina li ser me derbas dibin ke eno fereh û bi şa û bi silametî em derbas dibin. Bes çi donî em kewekî bikin? Çi derman heye? Rekê xwe çi ye? Ke ez kanibim fereh û silam ez bibînim dimni dîq. Xwedî me pîroz Diva ez kê bieyşim di vê heyatî de lezim eleqetê min bi Xudan re hebe. Ev tiştî tek sifteh. Ez Xwedî xwe Îsa Mesîh ne bes bi nav ez Xwedê nas dikim welakin ez heqîqeten yê nas dikim. Pirek hene bi nav Îsa Mesîh nas dikin. Îsa Mesîh Îsakê rind e, Îsakê wana bû hat ser erdê xêr kir welakin te şexsê Îsa Mesîh nas nekirî. Xêr ji min çi hat û çi ji te dixwazê? Wî got, Û kesê bargiran westiya wan ba min ez ê vehesê bidim wan. Tu bargiran î, tu westiyayê banêkê. Ya Reb tu barî min rake. Dilxemgîniyê min tu rake. Vê zilmetê ez dibînim tu rake. Danê wî got ez ê vê tiştêkê rakim ez ê fereh û silam û şopînê bidim wan. Rixmî dîqatê ser erdê çêdibe, rixmî vê zirûfî çêdibe, em pirek hene ji me, me dî hev tişt ji me re bû xêr, hev tişt ji me re xêrli bî ji me re, welakin Xwedî me pîroz hev tişta ji me re rakirî. Sima bifikire çi Xwedê ji te re rakirî, bila cem cem te tim tefaul hebe û tim tu dilşa bê û tu li pişt xwe nenirê. Pêş de binire Xwedê çi ji te re rakirî û Nebî Îsa Mesîh tu bang kê û lezim tu li mêkê û Nebî Îsa Mesîh tu li mêkê û tu vê re û deng kê. Tu bê ya Reb di vê îtîqadê de ez muhtac im. Ez dilî xwe dîdim ber te, ez fikirê xwe dîdim ber te, te zirûfî min diye, te wed'î min diye, ez qeçikê te me. Tu min roke, tu min zilmetî derxe, tu bijî, tu rêkek rastî bid min, tu heqiyê biş min ke, kijan rêyê rastî ye, rêyê heqî ye. Yanî Yesû Mesîh got, Îsa Mesîh got, Ez rêyê rastî û heqiyê me. Ez ciyanê ebedî me. Ciyanê ebedî bi min e û rêkê heqiyê û rastiyê bi min e. Ê nixtê dudiyê em di îmanê de bisebtin. Îman bi xwe çi ye? Çorê îman bi xwe çi ye? Îman bi xwe îman bi tiştî me nediye û me îman kî pê kirî êkê bibe. Yanî ke em û bû tiştî me nediye û êkê bibe û ke em û bû fe îman hev e. Îman û ez îman kim Îsa Mesîh bi min re ye û ez îman kim xweşiyê û selametiyê û fereh û selam dide min rixmî zirûfî dinê gî çû bê. Ku çi qas zirûfî dinê li hev kevê selametiyê min û ferehê min û selamê min bi Xwedî me yê pîroz re ye. Ku ez ji dil de xwe nekimê û ez fikirê xwe û dilî xwe teslîm Îsa Mesîh kim. Îsa Mesîh naxwaze tu cesed tiştî jê re bikî. Dixwaze tu fikirê xwe û dilî xwe pê bê. Dibê ebnî a'tinî qelbek. Leano dil û fikir hew nefsê însên e. Îş em bi wan daxilî xwe bi Xwedê bin. Em daxilî xwe teslîm Xwedê kin, Îsa Mesîh pîroz hew heyatî ebedî û ciyanî ebedî didê me. Dixê diduyê, Ge em zanibin, ge em kê çitunî wê selametiyê bistînin, wê ciyanî ebedî bistînin, lazim em şûreyê Xwedê bixwînin. Lazim em şûreyê Kitabê Pîroz bixwînin. Şûreyê Kitabê Pîroz heyatê heyat û ciyan tê de ye. Em baxçî dibin, em nên dixwin, em tî dibin, em avê vedixin, ev em ji cesed re dikin. Welakîn rih çi dixwaze? Rih dixwaze hewşê xîza dixwaze. Xîza ruhê çi ye? Xîza ruhê gotinê Xudan e, şûrê Xwedê ye. Lazim em ruhê xwe têr bikin ji şûrê Xwedê. Ge em nikarin şûrê Xwedê bixwînin û em şûrê Xwedê di heyatî xwe de berdewam nekin wek Xwedê ji me dixwaze, aslan ge me nizanî bixwend û ge me nexwend em nizanin ke çi bimeşin. Welakin Xwedê me dixwaze em bixwînin û em zanibin. Xêr em bixwînin. Ano hew gotinê Xuda ne. Hew ne gotinê min e, ne gotinê kesî din e. Gotinê Xuda ne. Xwedê çita çûta me re deng dike. Ekê çû dengê Xwedê bibîsim? Dengê Xwedê di kitabê de ye. Xwedê deng kirî bi me re. Wî ezmîş kirî, lazim em gotinê Xudan bixwînin. Û lazim em zanibin gotinê Xudan jiyana ji me re. Avê jiyanê di gotinê Xudan de ye. Nanî jiyanê di gotinê Xudan de ye. Ne ji kitabê di alemê de ye, ne ji gotinê di alemê de ye. Felazim em li mê kin û em kanibin şûrê Xwedê bixwînin û li mê darûrî di heyatî însên de. Leano kitabo ez piçikê Xudan im, lazim tu li mê kê. Leano li mê hewa çi ye? Eleqetê navbêrê te û Xwedê de ye. Hew eleqeto ku qut be ekîd xwe tu nikarî bi Xwedê re tewasil bî. Pir neqla esîs dibe cindî ku li herbê de ku siletê cindî bi merkez re ku merkez qiyadê re qut bû hew cindiya li wê erdî me'rekê hinda bibe. Nizanî ku çi bike, ku kide herê. Em jî wekî ne. Li ser rûyê erdê em di mehrekê de ne. Xwedî me hew qiyadê me ye. Hew me qiyade dike. Felezim eleqetê me û sîretê me di rêkê selat re bi Xwedê re hebe. Yanî Xwedê lêvê me ye em deng in. Xwedê lêvê me ye em barê kinê. Xwedê lêvê me ye em berfê herin. Destî xwe ber me vekirî, wî got her kesî westiya û barkirin were ba min ez ê we vehesînim. Ez ê we rakim. Ez we li erdê nêlim. Xort û birakê min em limê kin. Limê vehesiyê didê me, şobînê didê me, silametiyê didê me. Nextê dudiyê em şorê Xudan bixwînin. Kesî nizane bixwînê, sem'î hene. Cema ecîzê sem'î hene. Dikanin ji xwe re gulênin. Em ê ji xwe re vekin, em ê ji xwe re gulênin. Te gotinê Xudan naka vê wextî de bi çi şeklî tu dixwazê heye. Heger tu bixwazê tu bibîsê. Nixtê sisiyê em bi hev re tev xok û biraka bin, em bi mecmu'et mu'minîn re bin. Yanî aîlak me hebe em tevê bin. Em ne wek wê berxî tenê bin. Aîlak me hebe em tevê bin ge em bi hevde em cesed temam bikin. Neno Yesû el-Mesîh, Îsa Mesîh bi me re got, got, Ku entum a'da cesed. Em a'daê cesed in. Resûl Bolos got, Entum a'da cesed wel-Mesîh fîkum el-re's. Yanî em hevde temam dikin. Yek ji me pî ye, yek ji me ling e, yek ji me dest e, yek ji me gurçik e, yek ji me çav e, yek ji me qulaq e. Fe em hevde temam dikin. Em sê nexta cem hene, lazim em li mêkin. Ê dudiyê lazim em şorê Xwedê bixwînin, ê sisiyê lazim em gonibin bi xwek û birakê xwe re, lew ne kinîse bê, lew mecmûa beytiyê bê em bi hev re bin, ke em bi hev re di şorê Xwedê de mezin bibin. Yanî pir xweş e ke em şorê Xwedê herû bixwînin û em herû di şorê Xwedê de mezin bibin. Ke em zanibin em heyetî xwe çû li ser erdê derbas kir û çû selametiyê û çû fereh û silem û dimnî vê dîqê de, dimnî vê îttîhadê de em dijînin. Amîn xwe birakê min. Em ê dikin vê gotinê hiro em ji xwe re rakin em pê bifikirin û bawer bikin hem jî em bawer bikin hem jî baweriyê me hebe û îmanê me hebe ino selameti û fereh û silem li ba Îsa Mesîh e ne li ba kesî din e ne li derin din e. Me dibes vê tiştî tu bike û sekê heyatî te Xwedê çû Dilî te geş dike û selametiyê û behesê û rehetiyê dide te. Amîn Xwedê birakê min Xwedê pîroz bike em bi hev re pê bisekinin Amîn bikin.